Goeiemorgen allemaal. Sibha we bixêr yan jî beyanî baş. Goeiemiddag. Goedemiddag. Ev gotin ji piştî saet dozdeh nîvro ve heta berî êvarê tê gotin, yanî çaxê esrê. Werin em bi hev re rojên heftiyê bi zimanê Holendî nas bikin, çawa têne bilêvkirin û gotin. Bi min re vegerînin da ku hûn wan nas kin. Heftî di Holanda de ji roja duşembê dest pê dike. Maandag. Maandag. Dag jî bi tenê roj e. Dinsdag. Dinsdag. Woensdag. Woensdag. Donderdag. Donderdag. Vrijdag. Vrijdag. Zaterdag. Zaterdag. Zondag. Zondag. Her wiha gotina heftî jî tê gotin week. Week. Wata heftî. Maand. Maand. Wate meh yan jî heyv. Jaar. Jaar. Wate sal. Volgende week. Volgende week. Tot volgende week. Heftiya bê. Heta heftiya bê em hevdu bibînin. Wisa dibêjin tot volgende week. Ev jî rojên heftiyê ne di zimanê Holendî de. Min dixweşiyê de.